Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Roj. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirê'ê bi we re me. Ji 2012 û ta roja îro herdem banga gelê me, welatparêz, siyasetmedarên serbixwe jî yekitî an jî hevrêziya mala kurdî bû. Di 26 ê meha çara de tevgerên siyasî kurd li hev kom bûn û yekitiya xwe jî ragihandin. Her wiha jî helwestên Şamê li hember xweseriya demokratîk, li hember doza kurdî û geşedanên dawî. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Ebdilqadir Henê siyasetmedar ser bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê em xêrhatina we dikin mamoste. Gelekî bi xêr û ser çava û gelekî bi xêr û ser sera. Ev roj rok dîrokî ye di tarîxa hereka siyasî kurdî de. Ji ber ewel car xelkê nedişt ku hereka siyasî kurdî bigihev. Îro di bin sixfkî de kurd gel kurd gel hev û Kurdistanî ye. Yanî ku bigên royak siyasî muşterek û karibin tespîta hiqûqê xwe bikin hundirê destûra nuh di Sûrî de. Piştî ku ev Sûrî di nîzama Beşar el Esed de gelek weylat hatin kirin di ser heqê vî miletê Sûrî û Kurdî de. Bes Kurd bêtir ji wan kesa wan mukewinatê de bêtir gelekî êşiya, astengî dîtin, merasîmin hatin kirin di heqê vî miletî de muana gelekî Kurd. Miletê Sûrî tev jî muane kiriye bes ne wek miletê Kurd ku muane kiriye ji ber mersûmê niha derket çi yekî ku xanîkî wî hebe nikare xera bike û nikare ava bike. Gelek tişt heqê Kurda heq hiqûqan caer gelekî derketin. Dûrê sîfo heqê Kurda de gelekî êşiya. Dûr qediya Kurdî birayê Kurdiyar qediya Kurdî ne qediya îhtîlalê ye qediya xeraetayê hatiye resmandin herba elimiya ewil û di dwa de. Qediya dewrî eqlîmî bimtiyazê. Divê em gelekî ji xwe re fêm bikin bê ino siyaseta dewlî û siyaseta eqlîmî di hundirê wî welatî de ku em karibin gavê xwe bavên. Ev ro îro ro gelekî dîrokî, gelekî tarîx e, gelekî îro Kurdistanî ye ji ber ku her sî parçeyê Kurdistanê di bin seqfkî digihan hev. Belê, belê Rêzdar Ebdulqadir ji xwe dema diaxive jî heyecanik te weke hestê te bi rastî jî derdikevin. Ji ber demek dirêj de em hevdu nas dikin jî herdem jî te doza yekitiya kurdî dikir. Îro ev yekitî pêk hat. Em nizanin encama wê çi ye lê pêk hat. Hestê we çi ne di der vê derbarê de? Walla ev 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 yekitî îro omîda xort û zarokekî kurd di pêçekê de. Îro ev aya divê ca çilo bi têkil tefîl bibe. Ev aya ne mesela hema şiar be. Divê tefîl bibe û divê qediya kurdî pêş keve. Karibin îstîfadê bikin ji siyaseta dewlî û eqlîmî û ev mu'teyatê ku Sûrî tê, karibin jê îstîfade bikin û siyasetek xweşik ava bikin. Lê no em ev di wê siyasetê de îro heqê me bi şiûbê mentiqê re ye, bavê Kurdiyan ne bi enzîmê mentiqê re ye. Divê em heq em şiûbê mentiqê Ji xwe re girêdin ku ji wê şofîniya xwe xelas bin. Enzîmê berê giştika van van şuûba eliman de bû şofîniyet ino kurd însanekî dixwazin ku mentiqê perçe bikin û dixwazin wek mesela divê ana divê em teamulê bikin bi kê re bi şuûbê mentiqê re bi siyaseteke nuh gor mu'teyatê siyasî tê. Ev ev hev konferans wê bibe heyvanek ji bo avakirina kongrek netewî kurdî. Di qenaetê min de wexta ku kongrek netewî bê avakirin, divê du lijne jê derkevin, lijnak siyasî, lijnak eskerî ku karibe muşterek be, dîfaa erdê Kurdistanê bike, lijnak siyasî jî kar bike bi xweşî, bi aştî, bi xelkê şiûbê mentiqê re û karibe siyasetek ava bike gor mu'teyatê siyasî ku tên mentiqê û karibin îro xelkê bi xwe bihsînin û mesîrê me bi şiûbê mentiqê re ye û mesîrê me bi xelkê Sûrî re ye. Em Kurdê Sûrî ne. Divê kirin çawa? Divê mafê me divê destûra nuh de bê ava kirin. Îla canib jî hiqûqê cemîê qewmiyat û eqliyat hundirê Sûrî de bê ava kirin. Li şer'ê tê xwestin ku îro karibe Sûrî bike ava bike, ku dewleteke îtîhadî bê ava kirin. Cemîê hiqûqê qewmiyat û eqliyat tê de ava bibin, ku karibe fi'len bike Sûrîk, ku ev miletê Sûrî ku dixweşiyê bibîne piştî ku ev kuştin û ev ev teşrîd û ev keza ev derbas bike. Belê, Rêzdar Ebdulqadir we bala xwe daye piştî Kongra Neteweyî li dar ket, me dî helwestê Şamê qebûl nedikir, ne erênî bû li himber Kurda. Ji xwe daxuyaniyên wan û Tirkî jî wek hev bûn. Hûn vêya çawa dixwînin? Walla min ez te bêjim Şam wê ti carî qebûl nekir. Lê no Ehmedê Şer'e bi xwe bi sefeqak siyasî hatiye. Ew nikarin ku karibe îdara îdara Sûrî bike. Yanî ne ew kesê ku karibe îdara Sûrî bike. Bes di qenaatê min de eno Ehmedê Şer'a wexta ku hatî berê jêr hatî risimandin wê çi bike. Divê ev mesela hiqûqê Kurdan mustehîl e ku karibe tecawizê bike. Lê îno çima Kurd îro bûn xwedî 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 dost. Îro berê dostê Kurdan tune bû ji xeyrî çiyayê wan û kevrê wan. Îro xwedî îro dostê wan pir bûne. Eşkenandin ana îro dîwarê wan heye, îro dostê wan heye, îro dewletê iqlîmî, dewletê alemê, dewletê xwedî mesalihê, dewletê mezin îro qediya Kurdî dinerin ku no fi'len qediya Kurdî, qediya şe'ba miletê Kurd tewaq ji hurriyetê re karî taişê bi xelkê re bike û îro Kurd bêtir ê ku ew ê ku şerê DAIŞ'ê xeter DAIŞ'ê kir. DAIŞ xeterek bû li ser mistewa alemê tevî û Kurda niyabeten li ser niyaba li ser dewletê mesalihê dewletê mezin şer kirin 13 hezar şehîd danîn. Ne meqûl e ev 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 insanana dexeliyê ji wan bikin. Qediya Kurdî wê her serî her çar perçeyê Kurdistanê dê ji qenaetê min de divê Kurd ji tarîxa xwe vegerin, nas bikin îro destê xwe bi hev din, yek bi helwest, yek hel yek çîk karibin îro teamilê bi hev re bikin û karibin sibehê Kurdistanê ser mistewa çikê bike. Di qenaetê min de me qediya ne qediya Sûrî tenê ye kekê Kurdiyar qediya Kurdistanê tenê ye. Her çar parçe Kurdistanê jî wê îro ava bibe, wê azad bibe. Bes bi şert ku em ji wan nakokiyê siyasî derkevin, mesleha hizbî teng em nedin pêşiya xwe, em mesleha Kurdiyê bidin pêşiya xwe ku em karibin fi'len îro welatê xwe bi xweşî ava bikin. Û ji tê xwestin ji ehzabê siyasî jî ku wan nakokiyê ku di navbêna tenzîmatê siyasî de ku hilweşîne û karibin fi'len teamilê bikin bi Kurdîtî ku em karibin bi hev re jiyanek bi xweş derbas bikin. Belê, Rêzdar Elbiqadir tu dizane weke tevgerê siyasî ku di Rojavayê Kurdistanê de te jî gelek cara anî ziman. Tim girêdayî weke beşên ê Kurdistanê ye. Weke ENKS girêdayî Demokratê ye, PYD girêdayî PKK ye, Yekîtî Niştimanî jî heye. Di nerîna we de ev hevgirtin Ji van partiyê Kurdistanî hatiye an jî wek baweriya van partiya? Wellahî min di nerîna min de tu birina qerar ana ku qerara Kurd tu yarî ne musteqil. Hatiye girêdan Meclis Wetanî bi Başûr ve girêdayî, PYD bi Qendîlê ve girêdayî, her du quwetên mezin in bê bê meda Kurdistanî jî çênabe, bes bi şert ku ew her du karibin îro meselê van mateyatê siyasî ku tê Şerqel Ewsat karibin fêm bikin û bibin adat ji tenfîza ji hevgirtina hereka siyasî Kurdî. Li kûdekê bi. Ne min carê min dubare kir min got divê mutemerekî Kurdî bê avakirin. Ew mutemerê Kurdî wexta ku bê wê du lijne jê derkevin, lijnak siyasî û lijnak lijnak dîfa muşterek û lijnak siyasî karibin siyasetekê xweşik ava bikin ku karibin sibe gor mateyatê siyasî siyasetek xweşik ava bikin û şuûbê mentiqê bi hev re jiyana xwe bikin û karibin bi hevdûrê derbas bikin. Lê ino enzîma gelek ev şuûb elimandine, ino Kurd çavreş kirine, ino Kurd însanên dixwazin ku perçe bikin, dixwazin ku înfîsalê bikin. Îro hiqdik kerahiyetek li cem şuûbê mentiqê heye, divê Kurd wê wan çika bişkîne û isbat kirî ji alemê tevî re îro eyî Kurd îftîxarê dike ku ino ez Kurd im. Heta ew kesê ku îro hewya wî temis bûyî di navbêna lugatê van kesê bin dewletê bin destê wan de jî îro îftîxarê dike dibê ez Kurd im. Ino Kurd isbat kirin ji alemê re, ino şe'beke tewaq ji hurriyetê re. Belê, ev nayê wê maneyê ku weke dibêje partiyên Kurdistanî jî gihane hev, weke lihevkirinek çêbûye. Teba, teba, ebeden îro bêtir hereka siyasî Kurdî xwe şik li ser sekinî gor van mateyata gava xwe davê. Ev, ev ku ev îro Başûr û û Qendîl hev nebaya ev, ev rûya çê nedibû. Ev roya hanê çê nedibû ji ber ku qerara Kurdê Sûrî ne qerareke misteqîl e, qerareke li derve ye. Fe ev qerara derve jî gihan qenaetekê ku no fe'len mateyatê siyasî nuh tê mentiqê Şerqil Ewsatê wê karibin fe'len Kurdistanekê ava bikin bi hevgirtina hev karibin bi hev re xweş nîzamekê xweşik ava bikin. Belê, li gor van pêşketina Rêzdar Ebdulqadir tu nabîne projeyeke Kurdistanî, Kurdî ji aliyê Rojava jî weke deverê de heye, ji aliyê Ewropa, Amerîka de ku dixwaze Kurd nêzîkî hev bin. Kurd min e ana Ewropa isbat kir ji alemê re vê mesela Quwa Sûriye Demokratiya isbat kir ji alemê re ku ino dijê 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 DAIŞê dijê xeter irhabê yê di mentiqê de. Miletê ku dijî irhabê bi cê cê îhtîramê û teqdîrê yê li cem cem li cem mileta şuûba. Û miletekî avayê miletekî tewaq ji hurriyetê re. Di qenaetê me de ana îro îro ew hereka siyasî kurdî jî gihayê wê qenaetê ku no hevkirina hereka siyasî kurdî li her çar perçan jî divê bê avakirin. Û ez gelkî terkîz dikim li ser kongrek netewî. Divê kongrek netewî bê avakirin, xweşik bê avakirin em siyaseta dewlî û eqlîmî ji ber qediya kurdî ne qediya îhtîlalê ye, qediya xeraeta ye, qediya dewlî eqlîmî bimtiyaz divê em siyaseta dewlî xweşik fêm bikin û em gor wê bavên gor wê wan gava Em karibin qediya xwe pêşxin bi şuûbê mentiqê re, lê no qediya me bi şuûbê mentiqê re ye ne bi. bi wan re û mesîrê min bi Atyafê Şaba Sûrî re. Ji ber ku ez Kurdê Sûrî me, hiqûqê min ê netewî hene û hiqûqê min ê wetenî hene, ez dikaribim îro xwe û jiyana xwe bi xelkê Sûrî re jiyana xwe derbas bikim. Belê, Rêzdar Ebdulqadir wesîqa Kurdî a piştî lihevkirinê belkî we dît we şopan jî giş di aliyê neteweyê Sûrî de doza mafê hemû pêkhateyan dike. Ev helwesta Kurda wek te anî ziman li ba gelê Ereb, li ba gelê Xiristiyan wê çiqas cihê xwe bigire? Kekek delalî ana Kurd Kurd jî gihane Ereb jî gihane û Kurd jî gihane ana îro îro dengên derdikevin wek Heysem El Mena wê rojê derketibû qal dikir digot em Ereb hîn ji şifinya xwe xelas nebûne. Îro Erebê îro Ereb gihan qenaetekê ino qediya Kurdî semam el eman ji emn el qewm el erebî ve. Wexta qediya Kurdî bê avakirin wê qediya Erebî jî bê avakirin. Semam eman ji emn el qewm el erebî re ye. Divê kesê museqefê Ereb, kesê însanê bîrbir vê dozê bike ku qediya Kurdî hel bike û wek wexta kerem kir jî ino mesîrê me bi etyafê şaba Sûrî re ye. Yanî em îro ana Ereb be wala Siryan be divê biş bigihê qenaetekê ino bê Kurd a wê nikarin jiyana xwe bikin. Divê Kurd û Ereb û destê xwe bi hev û Siryan destê xwe bi hev din ku ava bikin. Dûre îro van vê vê Quwa Sûriya Demokratiyê isbat kirî ji alemê re ino ne Kurd tenê ne. Mecmûayek cemîê şiûbê alemê şiûbên mentiqê îro îro alîkariyê bi hev re dikin bi xweşiyê ava dikin dewleta xwe ava dikin. Ne Kurd tenê ne ji bo ku alemê isbat bike ku ino şebek tewaq ji hurriyetê re û teamulê bi şiûbê mentiqê re dike. Ez min fêm kirin çawa. Belê îro Elewî, Dirzî, Xiristiyan tev de dibêjin bela Kurd werin rêveberiya me bikin. Ev ya ji ku ve hatiye? Berê Kurd nedihatin qebûlkirin. Delîl delîlekî qata ino isbat bû di xîlala îro îro xîlala Misîra vê ku ino Quwa Sûriye Demokratî ye xweşik hat avakirin ino dawa hiqûqê cemî qewmiyat û eqeliyat di hundirê Sûrî dikin ne heqê xwe tenê dikin. Ez qewmiyak di dua min Sûrî de heqê min jî heye bes bi şertê ku hiqûqê cemî qewmiyat û eqeliyata bifike. Wexta ku Elewî tên isbat dikin ino ban dikin ji bo Xwedê bela Quwa Sûriye Demokratiya hukim li me bike ev delîlkê qate cê baweriyê ye li cem şiûbê mentiqê. Û ême mesîrê me girêdayî bi şiûbê mentiqê re divê em vêna tekrîs bikin bavê Kurdan. Em ino teamulê bi şiûbê mentiqê re bikin. Şiûbê mentiqê ji me re muhim e. Durzî bin wala Elewî bin wala Kurd bin wala Siryan be divê baweriya wan hebe ino Kurd ew in ê ku tewaq ji huriyetê re ew ê ku destê xwe didin xelkê ku karibin mafê xelkê pêk bînin. Kurdan ti carî doza heqê xwe tenê nekiriye gotî cemîê hiqûqê qewmiyat û eqeliyat hundirê Sûrî dibê avakirin. Kurd ne di heqê xwe difikirîn. Di cemîê şiûbê mentiqê difikirîne. Ji ber mesîrê me betiya şaba Sûrî re ye û em divê Sûrîkê ava bikin, Sûrîkê xweşî, demokratî ku karibe fi'len ev milete ya piştî vê muanê û vê tiştî ku karibe jiyanê xweş derbas bikin. Belê, Rêzdar Ebdulqadir Obala Xwedayê piştî Kongra Neteweyî li Qamişlo li dar ket, di nava gel de, gel bi taybet gelê me yê Kurd li hemû bajarên Rojavayê Kurdistanê ketin wê rehetiyê de. Gişî weke bi geşbînî pêşwaziya vê kongrê kirin. Gelo tevgerên siyasî çiqa karin di asta hestê milet de bin? Îro milet milet dixwaze ku îro hereka siyasî kurdî bike û wek min gelek dubare jî kiriye ino ev hevgirtin umniya umîda zarokekî çûçik. Piştî ku ev hereka hatiye avakirin yani xweşî ket mentiqê de. Alifê tevî kêfa xwe anî ji vê meselê re got em karibin bi hev re bijiyan bikin. Em gihan qenaetekê milet jî gihan qenaetekê ku bê hev nikarin tişkî bikin. Divê destê xwe em bidin hev ku em karibin fi'len bikin. Wek ku min got jî divê ehzabê siyasî jî dewrakê xweşik bilîzin, ji wî warê hizbiyeta teng derkevin, qediya xwe têxin pêşa qediya mesalihê hizbî û xwe alemê jî bi hizbiyê xwe jî ava bikin ku bibe sibêhê heyvanek di bo avakirina vî miletî ku ev milet bi hev bigire. Lê nûgirtina milet îro wek misabeta eydekê ye ji xelkê re. Îro texyîr ev ev rok dîrokî di tarîxa hereka siyasî kurdî de. Di wel qasî de heta wî çaxî jî di îmaratê kurdî û heta ana dijmin nedixwest ku hereka siyasî kurdî bigihe. Ew yekîtî çênebû. Çênebû. Îro îro wexta ku ev yekîtî çêbûyî kurd giştik dihesin ino felen eyd. Ew tiştê ku Idrîsê Bidlîsî nikarîbû mîrê Kurda bike yek îro di Rojava de pêk hat. Wa bû yek. Belê. Belê ev yekitiya hanê wê çi tesîrê li ser Şamê bike di asta neteweyî de? Min ana ev ev tesîr han wê gelekî bike. Ji ber ku miletê Kurd îro qewmiyak di doyê di Sûrî de tecawiz li miletê Kurdê Sûrî nabe. Divê wexta bixwaze ku Ehmedê Şer'e bixwaze ku Sûrî ava bike, divê cemîyê hiqûqê mafê xelkê bide wan û karibe dewletek teedudî îtîhadî ava bike, cemîyê hiqûq û qewmiyat û eqeliyata tê de ava be. Ema ku vê neke di qenaetê min de wê mesîrê wî Wê ne ava be, wê nikaribe istimrariyê bike, wê gelekî jî wê xerabiyê Sûrî de ava bike, wê nikaribe istimrariyê bike. Belê, hûn bala xwe didinê ji weke hikûmeta Şamê peyman bi rêzdar Mezlûm Ebdî Ridanî bi li Şamê lihevkirinek çêbû. Li ser vê hevpeymanê çiqa rastiya hikûmeta Şamê heye? Min ke ku ana wexta ku Mezlûm Ebdî çêkirî ne Mezlûm ne ne karekî siyasî hatî çêkirin. Karekî dîfa'î eskerî de ye. Eskerî de ye, leşgerî ye. Ew îro Mezlûm heta gotî ên min mesailê siyasî min negotî ehzabê siyasî hene wê karibin ew ehzab siyasî hevdû li hevdû çêbikin. Ê me wek mesela divê wexta dîtina şer e Dîtinek eskerî bû. Ez fêm kir bê çawa. Îro hereka siyasî ew ew dîtin tefîl bû bi herekak siyasî vê û bi rêyek muşterek vê îro dane hev karibin îro gor wê rêyê tecawiza bi wê rêyê karibin îro mesîrê xwe bihedidîn. Îro Kurd dimnê vê vê rêyê kes nikare tecawiz bike. Ev rêya miletê Kurd e. Wê gor vê rêyê wê karibin teamulê bikin. Ehmedê Şerh baweriya xwe bi vê rêyê anî bihar xêr. Nanî îca ewa di wez'ekî de û di qenaetê min de wê Ehmedê Şerh wê xey ne ne bi kêfa xwe jî wê baweriya xwe bîne wê Sûrî xweş bike bes heta ku xelas bi ji van mesailê evê din. Belê, Rêzdar Ebdulqadir hûn dizanin tesîra Tirkiyê pir li ser Ehmed Şerh heye û Ewropa jî dalîkî de zextê li Ehmed Şerh dike û bi taybet Ferensa tim behs dike divê cihê Kurda hebe, Kurd nava hikûmetê de bin lê li aliyê din Tirkî jî gelek civat dixwe. Gelo hûn vêya çawa dixwînin? We kî bi ser keve? Ez dibêjim Tirkî îro wiro av çûyî min wî. Tirkî zane ku no qediya Kurdî wê şev pêş keve li her çar perçeyê Kurdistanê. Muhawelet ke qeder el imkan ku tişt ava nebe. Çi qasî zextê bide wê nikaribe ji ber ku îno îro îro mu'teyatê siyasî tên mentiqê dixwazin mu'teyat gor wan mu'teyata îro tu dibînî tenazulê dike wayî 200 da tişrînê wek mesela dibê li hevdû kirin. Ev delîlê ku hêdî hêdî Tirk tenazulata dike, zanibê mesîrê wî çi ye. A di dwa di wez'ê Tirkî iqtisadî miriyê, ji hev ketiyê. Dixwazin îro me qeder el imkan vana van tiştana bikin ji bo ku qediya Kurdî bi ser nekeve, bes di qenaetê min de Tirk wê karibe serê xwe bitewîne ji ji qediya Kurdî re û ji mesela Abdullah Ocalan re wê qediya Kurdî li her çar perça wê hel bibe, wê Kurdistanek bê avakirin, di dewletê mezin wê bên avakirin, Di hundirê hundirê Rojhilata Navîn û Kurdistanek mezin wê bê avakirin. Bixwazin nexwazin sewa li Îran be wele Tirk be wele Sûrî be wele Iraq be. Tirkî van muhawelata dike eleqel ku no cihad dike wê meselê icad bike bes cihê pêr dernakeve wê mesela Kurdî here serî wê avaya Kurdistan bê avakirin bi xweşî û bi avakî. Belê, weke helwestê Ferensa hûn dibînin gelekî piştgiriya Kurda dike. Hûn çawa dixwînin? Ferensa, Ferensa ê me ez dibêjim îro û min di vê çika xwe dî navdoka xwe jî min gotî, min gotî îro dewlet hevalê Kurda çêbûn. Berê hevalê Kurda tune bûn ji çiyayê wan û û tehtê wan. Ana îro ji Kurda re bû dewlet çêbûn. Dewletê eqlîmî, dewletê dewlî îro bûne îro alîkar bi hereka siyasî kurdî. Ew jî dixwazin ku îro mafên demokratî bê vî welatî ku karibin fi'len îro tiştna ava bikin. Bê qediya kurdî tu carî ez qenaetê min de wê Sûrî ava nebe. Ji ber wilo ew jî zanin ku mesalihê wan bi avakirina Sûrî re heye lê no quwa kurdî ew a ku karibe isbat kirî ji alemê re Ino tewaqij huriyetê rê danûstendinê kar bike û mesalihê xelkê jî pêk tîn. Em karin bêjin doza kurdî ketiye siyaseta Siyasetek mezde dolî berê em di hundirê gelîkî de bûn. Ana em ketin ser mistewa siyasetek alemî. Îro bela îca mij çi tê dê tim li meleba kurdayî ku kurd karibin wê siyasetê xweşik fêm bikin û gavê xwe gor wê siyasetê bavên û siyasetek ava bikin bi û siyasetek xweş ku karibe teamulê bi şiûbê mentiqê re bike û karibe van nerînê van şiûba biguhere ji ber ku van enzîma ev şiûb elimandine dijminaya Kurd a. Fedraya min de divê Kurd xweşik jîr û zane bû bîrbir bin ku karibin fe'len vê texyîrê bikin lê no mesîrê me bi enzîma ne bi enzîma re yê bi şiûbê mentiqê re. Belê, Rêzdar Evdilqadir hûn dizanin tim dewlet berjewendiyê wan hene. Îro Îsraîl, Ferensa behsa doza Kurdî dikin, Tirkiye şerê doza Kurdî dike. Gelek cara Kurd hatine xapandin. Em dîn şoreşa rehmetiyê Berzanî jî çawa xapatin hat kirin, Amerîka xiyanet kir, gelek dewleta ji piştayî xwe dan alî. Dikevin wê gumanê de ku dîsa jî Kurd têkevin vê xapandinê. Ana hereka siyasî Kurdî xiyanet bi hereka Ewropiya û Ewropî ew in ê ku sebebê teqsîma Sykes-Picot bû. Belê. Û ew Kurdistan hatin civandin. Piştî ku tedî Kurdistan hat teqsîmkirin û teamul bi van enzîman kirin, nerî ku ev enzîme wê nikaribin fi'len demokratiyetê bînin vî welatî. Ji ber enzîme ne ji bo şuûbê çavê mentiqê tên. Dixwazin ku demokratiyet bê ku karibin mesalihê xwe pêk bînin. Fes qenaetê min de îro tur îro Kurd bûne li ser mistewa siyasiya dewlî. Îro Kurd şabeke ispat bûye ji alemê tevî re ku şabek tewaq ji hurriyetê re. Kare teamulê bi hemû şuûr re bawer. Belê, heta heta çi astê baweriya me bi van hêza were, hêzê Wela hêz hêzê min hêz ne got îro baweriya me. Gor mesalihê wan ne min got divê ana ev mu'teyatê siyasî got tên divê em xweşik ji wan mu'teyata fêm bikin em gor xwe gave xwe û gor wê wan mu'teyata bavên got em karin îro siyasetek xweşik ava bikin. Ev mu'teyat divê hereka siyasî kurdî xweşik fêm bike. Ev mu'teyatê got tên Şerq el Ewsat Divê xweşik jê fêm bike ku karibe gavê xwe bavê ku bike û di qenaetê min de wê dewletê Ewropî û dewletê dost xasen Fransa ew ê ku miletê wê hisiya ku ino ew sebebê îtîfaqiya Sykes-Picotê wê karibe alîkar be miletê Kurd re û di qenaetê min de wê demokratiyet bê Sûrî wê Sûrî xweş ava bibe ev miletê ku ana di xîlala Beşar de muane kiriye bi kuştinê û bi koçberiyê di qenaeta min de wê Sûrî vegere bi xweşiyê bes ne di wextê Ehmed Şera de Di wextekî di de wê Sûrî bê ava kirin, wê miletê Sûrî. Yani em karin bêjin Ehmed Şer'e wek wezîfe îro hatiye, yani demekî ye. Demekî ye, istimrariyê nake got. Vê eqliyê bimîne nikare istimrariyê bike mutleqen. Bes ema got imla bibe li ser û karibe van metalîbê Ewropiya û wana pêk bîne, di qenaetê min de wê karibe xwe biguhere, bes bi şert dora wî gişti gemar e, divê û xwe ji vê gemarê xelas ke. Yana wê nikaribe istimrariyê bike. Belê, yanî Ehmed Şer'a wek kesayet dixwaze guhertina çê bike, hebe dixwaze. Bes grûpê li dora wî giş jî ew jî DAIŞ in. Ew jî ew jî DAIŞ. Ê belê, çawa dibêjin weke navbera wê û Hêza Sûriya Demokratî de wê hevkarî çê bibe? Ewelen quweta Sûriya Demokratî quweteke xwediyê 100,000 esker e. Îstîhane pê nabe kekê delal. Ne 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 şer'e jî kare îstîhanê pê bike û ne dewletê mezin jî kare îstîhanê pê bike. Û dûr mileta Quwa Sûriya Demokratî di destê dewleta de heye. Ji ber ew ê ku bêtir niyabeten ser van dewleta dîfa dîfa xetera DAIŞ li ser xwe qebûl nekirî 13,000 şehîd dan. Ev 13,000 şehîd wê bi ku diherin? Ma ew ma ma wilo yî. Ne wilo yî. Qadî hereka siyasî kurdî îro isbat kirî ji dewleta jî ew ê bingehe ku karibe demokratiyetê bînî welat. Ew ê ku karibe felen îro Sûrî bike dewleteke îtîhadî teedudî cemî hiqûqê qewmiyat û eqeliyat hundirê Sûrî de tê de ava bin. Di qenaetê min de wê dewletê mezin alîkar bin bi hereka siyasî kurdî re wê şerh îcbar jî bikin ku karibe istimrariyê bike. Di qenaetê min de wê Sûrî xweş bibe, wê Sûrî gelekî ava bibe bes mumkin ne di ehdê şerh de. Belê weke hikûmetek demekî hatiye deverê. Rêzdar Ebdulqadir te got divê Kurd baş siyasetê bixwînin karibin li gor vê serdemê bin. Li gorî gavên gotêne avêtin him ji aliyê General Mezlûm Ebdî ve ji aliyê tevgera siyasî ve. Gelo tevgera me ketî wê astahanê de? Bi Xwedê nuh dikevê. Belê. Yanî nuh hêdî hêdî bewadir tên avakirin piştî vê hevgirtina konferansê. 2024 şûnde. Vê konferansê de ez qenaetê me de wê gelek texyîr têkeve wed'ê kurdî de. Heta miletê kurd wê bê guhertin, ew nakokiya ku di nav kurda de wê bê avêtin. Dijminê kurda ji wextê îmaratê kurdî heta ana nedişt ku hereka siyasî kurdî bigev. Îro rok dîrokî di tarîxa hereka siyasî kurdî de û avakirina Kurdistaniyê Îro wexta ku îro di hundirê seqfkî de Başûr û Rojava û Bakur li hevdû dicive, ev delîlekî qati e ku ino Kurd gihane ser mistewa siyasiya alemê û zanin bê wê karibin çilo xwe ava bikin û di qenaetê me de wê Kurdistan çêbibe û wê miletê me bi ser keve û em ê karibin felen destê xwe bi hev de bi mêranî û bi kurdîtî. Belê li gor weke gelek şîrovekar, muhelil dibêjin Kurdistana yekgirtî tune ye. Yanî Kurdistan her çar perçe tune ye weke federaliya Di nav van dewleta de ava bibe. A muhim a muhim ku ava bi Kurdistan. Bila bi çi rengî be. Çi ana a muhim ji me re îro ku Kurdistan serbixwe bê avakirin wek ana wek Başûr. Îro em siyaset merahil in. Em nikarin ana wela rast em bê kamê dewletek Kurdî ser her çar parça çêkin. Na. Gor mesalihê dewlî, gor zanebûna miletê, gor qediya Kurdî ku karibin siyasetmedarê Kurdî qediya Kurdî xweşik vê fêm bikin gor van muhteyata wê gor wê gavê xwe bavên. Di qenaetê min de ku hereka siyasî kurdî xweşik mateyata xweşik ji hev dernexe, di qenaetê min de bir paş kevin, divê hereka siyasî van mateyata xweşik li ser bisekine, siyasetek selîm ava bike ku karibe teamulê bi şiûbê mentiqê re bike, lê no şiûb wexta ku bûn dostê hereka siyasî kurdî, di qenaetê min de wê Kurdistan her tiştî bibe, ji ber em teayuşê dikin bi şiûba re ne bi enzîma re, qediya me bi şiûba re ne bi enzîma re. Belê dijminaya me jî bi enzîma re ne bi şuûba re. Em ne dijminê ne dijminê Tirkan em ne dijminê Farisên em ne dijminê Ereban e. Bilaks qediya me bi enzîmêş Tirkan re û bi enzîmê Farisiyan re û bi enzîmê Ereban re. Belê. Qediya me bi şuûba re ne bi şikê re. Belê, Rêzdar Ebdulqadir tim gelek kesayet hebûn, ji hemû aliyê tevgerên siyasî dixwestin yekitiya Kurdî xera bikin, helwesta Kurdî ji hev bixînin. Çiqad rola bandora milet heye ku karibe rê li ber vî tiştî bigire? Min neketêm. Kurd Kurd girgihan qenaetekê got no ev kesê ser bi xwe. Eleqê min ji kesê hizbî tune. Ew ê hizbî tim dibîni sofî. Hereka siyasî kurdî a kesê serbixwe îro dibê bibe cisrek nima ew tiştaya ava dibe. Nema karin ew nakokiya di nav kurda dibê ava kirin. Ana em ê dakevin nav miletê xwe. Em ê bihêlin ku ew miletaya bi hezkirinê, bi xweşiyê, bi hevdûr teamulê bike. Ew sîraa berê bi hizbiya teng wê dîwarê wê bişke ji ber kesê serbixwe û îro ehzabê siyasî jî mubadera li cem wan heye, dixwazin her kes hevalê xwe bielimînin ku ino fi'len vê dîwarî bişkînin û karin teamulê bi hev re bikin û em bigihên araa û ru'ya ku em karibin xwe ava bikin. Ew mesela ku ji vir vegerin paş ê min qenaetê min de ka Kurdiyar ez dibêjim hereka siyasî wê negere paş wê tim li pêş be. Wê milet qebûl bike ku gav paş dibên avêtin? Na tu carî qebûl nake milet. Milet tu carî qebûl nake. Bi delîl ino roja 26 ê mehê rok dîrokî. Belê, bi wek cejneke li ba gelê Kurd ne tenê Rojava li her çar perçeyê Kurdistanê. Belê, Rêzdar Ebdulqadir piştî kongre li dar ket heta roja îro pir gav nehatine avêtin. Yanî weke bêdengiyekê heye. Û vê bêdengiyê çawa dixwînin? Kekê min, ew ana îca ana wê bi xwe çê bibe. Îro ana em kesê serbixwe, em kesê serbixwe, kesê hizbî divê têkeve tefîlê eva ye. Ne şert e ku em ava bikin. Şert ku tefîl bibe di ku de di nav miletê Kurd. Em karin bi hevdûr teamulê bikin, em karin têkevin tefîlê. Ev hereka, ev ev ruya han, ruyak sabit e. Ne Meclis Wetenî karin jê derkeve û ne ehzabê PYNê karin jê derkeve. Ev ruya miletê Kurd e. Ev wê wê karibe bes a muhim ji me re ku em miletê xwe ava bikin, wê nakokiya di nav hezar hereka siyasî de em bavên ku bikaribin teamulê bi hev re bikin û ez dibêjim înşeallah ev badîre li cem her kesî Kurd heye. Wê karibe wê dîwarî bişkîne, wê teamulê bi hev re bikin û wê gav bê avêtin. Nerîna we de çi gav tên xwestin? Weke ana di nav milet de ev tevgerê siyasî çi wan tê xwestin di nav milet de? Ê min qenaetê min divê ewelen ev mutemera ya tefîl bibe bi dan û stendinê bi hev re. Yek a di dua ehzabê siyasî kurdî her kes ji cem xwe karibe Teweccuhê bide ehzab hevalê xwe ku karibe fi'len hereka siyasî kurdî van dîwarê nakokiya hizbî bişkîn. Ku em karibin teamulê bi hev re bikin. Yanî çawa bik nedewa çê bikin? Taban nedewat giştki ana ji îro pê ve mefrûzê ehzabê siyasî kurdî bi hev re do pêr te ji mir got te got sema di Begdaş û û Yûsuf Fêsel evaya cê cê şanaziyê yî wexta ku bi hev rûnin evaya wê delîl wê hev rûnin wê bi hevdûr bid û bistînin wê hevdûr karin teamulê bikin ev jî bangek gelkî xurt e di qenaetê min de ew dîwarê dûrbûnê şikest. Dîwarê nêzîkbûnê hat giya hev, wê hereka siyasî nema vegere paş, wê hereka siyasî bide pêş, wê nedewatin bê çêkirin li ser mistewa Kurdistan, ser mistewa ehzaba bi hev re, bi hev re, Meclis-el Wetenî jî û Tevdemê jî û hereka ehzabê di jî wê karibin teamulê bi hev re bikin û miletê xwe têxin sûretekî ku no em divê em xwe ava bikin bi rengkî ku em karibin hiqûqê xwe û mafê xwe tesbît bikin destûra Sûrî de. Belê, nerîna we de çawa dan û sendim Şamê re bê kirin? Ha. Şam, way ê me û çikê me marûf in. Ay ana ruya me wek mesela dibê ev ev tiştê ku beyanatê ku ji mutemer derketine îro bûnî bûyî tişkî sedema ino avakirina Sûrî ye. Ev metalîbê me ne. Sûrî wexta ev metalîb qebûl kirin ji ber ev metalîb ne metalîbê Kurda tenê ne. Metalîbê Ereban e, metalîbê Suryan e, ne metalîbê Kurda tenê ye. Di em dixwazin ku dewletek îtîhadî bê avakirin, cemî hiqûqê qewmiyat û eqeliyat hundirê Sûrî bê avakirin. Me ne hiqûqê xwe mafê xwe xwestî. Ez qewmiyatê diwam ji heqê min e ku mafê min ê netew di hundirê destûrê de bê avakirin, bes ez doza hiqûqê qewmiyatê û eqeliyatê di jî dikim. Ez doza doza heqê Durziya jî dikim, ez doza heqê Elewiya jî dikim û îro îro Elewî û Durzî ban dikin dibê ji bo Xwedê beleqe Quwa Sûriye Demokratiye bê cem me. Fe ev jî delîlekî qati e li cem şuûbê mentiqê ino isbat bû Quwa Sûriye Demokratiye. Isbat bû eskeriyan jî got ino ew bi xwe ne kurdî tenê difikire, bi cemîê şuûbê mentiqê difikire û karibe xwe û xeyrî xwe ava bike. Belê, Rêzdar Ebdulqadir ser van nerîna, Kurd daxwazê wan hene, Elewî hene, Durzî hene, hikûmeta Şamê hikûmetek merkezî dixwaze. Nerîna we de Sûriye ber bi ku ve dibe? Welleh di nerîna min de wê bi ber la merkeziyê dihere. Merkeziyet nikare tişkî istimrariyê bike. Isbat bû di xîlala di xîlala van enzîmê ku hatin kirin, merkeziyet isbat bû ku ino fi'len wî ne mujdî bê bi avakirina Sûrî ve. Divê bila bi dewletek îtîhadî, dewletek teedudî, cemî hiqûqê qewmiyat û eqeliyat tê de ava bibe. Ema ku bi merkeziyetê hukum bike, di qenaetê min de wê îstiqrar li Sûrî çênebe, wê nikaribe ey gav bavê. Divê serê xwe bitewîne ji van heqê van şuûba mentiqê re û karibe dewletek îtîhadî ava bike, cemîê hiqûqê qewmiyat û eqeliyat hundirê Sûrî de bê avakirin, dewletek Sûrî, Sûrîk demokratî, Sûrîk avakirin ku karibe ev mileta ya xweşiyê. Piştî kuştin û teşrîdê ku karibe xwe ava bike. Ema got la di merkeziyet bifikire, di qenaeta min de wê nekaribe ne Ehmed Şerh istimrar bike û ne wê istiqrar karibe li Sûrî çêbibe û mustehîl e ev. Di qenaetê min de wê ber wilayê merkeziyê de here. Belê. Belê, Rêzdar Abdulkadir ji xwe em gelekî kêfxweş in ku îro hûn mêvanê me bûn. Eger hûn mesajekê, mektûbekê di vê demê de hûn ji tevgera siyasiyê re, ji gelê me re bişînin hûn ê çi bêjin? Walla ez dibêjim gelî hereka siyasî kurdî em hêvî ne ku hûn vê rûyê tefîl bikin, hûn karibin fi'len tefîl bikin û daxin nav milet. Ehzabê siyasî Şefafiyetek hebe şefafiyetek hebe û nedewat naçêkin ji miletê xwe re miletê xwe bidin xuyakirin, miletê xwe bi xwe bigirêdin. Ew sîra'a berê çû, şikest. Ev mu'temer mu'temerê avakirina hereka siyasî kurdî ye. Di qenaetê min de wexta ku hereka siyasî kurdî ava be, karibe îro nedewata çêke, miletê xwe bi hev girêde, di qenaetê min de wê pêş keve û em bi.